Bo xelkê şerefmendê bajarê Silêmaniyê peyama şermizarkirinê ji Koma Azadîxwazên Behdînan bo bajarê Silêmaniyê bajêrê helmet û qurbaniyê. Dilê livînerê doza Kurd û landika şorişên her çar parçên Kurdistanê. Weke Koma Azadîxwaz û Reformxwazên Behdînan Hêrişa terorîstî ya rejîma Erdogan û dardestên wan li ser Firokxaneya Nîvdewletî ya Silêmaniyê bi dijwarî mehkûm û şermizar dikin. Di heman dem de daxwazê ji hikûmeta federal federal û saziyên nîvdewletî dikin, sinorekê ji bo hêrişên berdewam ên dijminkarêne yên Tirkiye û li ser deverên cuda cuda yên Başûrê Kurdistanê bidanin ku ji sedema wê bi sedan hewlatiyên sivîl bûne qurbaniyên destê reşê terora Erdogan. Hewlatiyên hêja! Silêmaniyê û dîroka pir serweriya xelkê şerefmendê wê, ew rastî berçav kiriye. Ev bajêre ne bi tenê bo bizavên siyasî yên akinciyê tu wê penagehekê aram bûye. Belku Silêmaniyê hergav ew êd dupat kiriye ku meydan û gorepana tevaya bizav û livînên fîlarên kurdên her çar parçên Kurdistanê ne. Vehewiyana Simayîlxanê Şikak û Mistefa Barzanî û Ebdirehman Zebêhî û Ebdirehman Qasimlo fîlarên şorişa Bakur û Rojavayê Kurdistanê ji destê reşê dagîrkeriya Tirkiya, rastiyên dîrok û kiltûr û roşenbîrî û welatparêziya pir şanaziya Silêmaniyê ne. Kurdistaniyên bi romet. Hêrişa vê cariya Tirkiya sereray armancên eşkerayî demekê de ye, taybetî piştî biryara Dadgeha Parîsê, û helweşandina prosesa talankariya nefta Herêma Herêma Kurdistanê, ji destdana karta aborî li hember bizava rizgarîxwaza gelê Kurdistanê ku merem têkdana asayîşa niştîmaniya herêmê û têkdana yekîtiya Kurdan û zeqkirina hevrikî û duberekiya di navbera hêzên cuda cuda yên herêmê ye. Li dîv de hewlên neveşartiyên Erdogan bo helweşandina qewareyê siyasî destûriyê Herêma Kurdistanê ne. Lewma careka dî evê hêrişa teroristaneya Tirkiya mehkûm û şermizar dikeyn. Dibêjine karbidestên hikûmeta dem bi serveçûya herêmê ger hewe wêrekiya şermizarkirina kiryarên teroristî yên berdewamên Tirkiya nebît, Behane û argumentan ji bo hêrişên hêrişên Tirkiye neyînin. Ji ber ku dîrok rehmê bi hewe nabet. Bijît Kurd, bijît pêkhatiyên Kurdistanê, Duhok, cadeya zîndaniyên Badînan li nehê Nîsana sala 2023.